Digot were em ji xwe re binê dora hêjîrê rûnên û em ji xwe re sohbetê bikin. Wa çaya wan jî heye lê Mehedî ne li vir e. Ez benî til qisûrê min efû bikî. Wey tu bi ser serê bi ser çavê min hatî. Wey tu bi xêr hatî pêşkeşvanê min. Kural tantek qisûrê min efû bike. Tewaşevanê ezîz hûn jî li qisûrê min biborin. Ez xwarina me goşt û birinc bû bi rastî xwarinekî gelekî xweş bû. Piştê xwarinê ez hinekî di xew re çûme. Efiyet be efiyet be ame jî kutir. Mal mala te ye hewş hewşa te ye ev der. Tu bi ser sera ser çava hatî tewaşevan hêja. Sohbeta hewşê dest pê dike bi enerjiyekî xurt. Hewş ne ziman ev der. Ne nêrin ewa min nîşan da got hewş lê ne ez ne hewşim ez wuralim. Tu bi ser çava hatî. Sabî. Tu çawa tu baş înşallah. Bi Xwedê baş in lê perçifîm awê lîstikvanê me hêja Mesûd got ez perçifandî bûm. Piştî fetariyê ez jî wisa bim ka çay kî bide lo. Wey ser çavê min. Lê çaya xwe çawa vexwe ez benî. Bira girtî be. Yanî Tarî be. Çayekî mêrane yan? Mêrane mêrane. Nayê baş e ez ê bidime te. Etmanekî mêrane ne ya. Ey! Daha raçkotî li te temaşe dikin refleksê wan ez gelekî meraq dikim ka gelo Bi Xwedê ew mesela wan û kalan e, ê ji me derbas bûye êdî. Ew bi dilê xwe ne. Wey tu bi ser çavê min hatî. Çawa te baş e wiha? Baş baş spas dikim mala te ava bi şeref ciyê we pir xweş e hevalê min. Bê henek. E wellahî. Te eciband yanî? Nadin kirê. Em bide te be qurbana te be. Were. Odekî dime te a al vir. Erê bi Xwedê. Digot bavo em ê bikevine serî û zik bidine berî. Ew çi mesele ye yanî te Bi şeref. Te kîlo standiye yan ji bin wisa hat? Bi Xwedê min pir kîlo stand hevalê me edî. Min cixareyê tirkand. Çend sal e te cixare terk 5 salê min tirkandiye. Oo te gelek baş kir. 5 sala de min 32 kîlo girt. Lê dîsa jî bitirkîne, cixareyê nekişîne ji bo Xwedê. Ev kîlo diçe lê kezeba we car dinê paş nabe. Haya we ji we hebe. Saeta te xweş bît. Xweştir. Rojî Ramazan çawa derbas dibe? Ara te rojiyê çawa ye? Rojî bi Xwedê rojiyê digirin. Ji xwe îro piştî fetariyê min pir xor qey ji ber wî ez îro perçifî. Ê te jî ne qaydê rojiya Dêrikiyan e yan na? Na lo. Rojiye yanî. Na na rojî rojî ye. Yanî ne şevî ye. Na na na. Ame rojiya royê ye. Keko niha gelek kesan te li ser dika dît, li ser steyja dît, di fîlma de û di sînemaya de û em bêjin di rêze fîlma û zîncîra de te dîtin. Lê di vê bernameyê de ez hinek dixwazim te nas bikim. Yanî bi aliyê te û şanogerî û lîstikvanî em dane hêlekî. Wek zarokatî, binemaliya te, gundê te, eşîra te, cihê ku Hindekî tu behsa wê yekê bikî ku em te nas bikin yanî. Dibe, dibe ser serê min ser çava re. Bi eslê xwe ji Pasûrê me. Diya min hevê diye, bavê min ji Etmanekî ye. Hevê dî û Etmanekî jî xal û xwarzê hev in. Yanî ez heya heft saliya xwe li Pasûrê mam. Piştî wî hatim Amedê. Min dibistana sereke ya navîn li vir xwend. Û wek yanî hemû zarokên Kurdan di kuçeya de em mezin bûn. Me dendik firot, cixare firot, avê firot, simîd firot, tatlî firot. Ya bi wayî şeklê em mezin bûn. Bavê min li fabrîkeyekî karkerek bû û em şeş xwişk û bira bûn tevî hev du. Yanî zehmetî bû wê çaxê. Em di kirê de bûn, di xaniyekî du odê de bûn, di jûrê me hebû yanî. Li kîja taxê bû mala we? İskender Paşa. Berê Leylek Baxçesî bûn, dû re em hatin İskender Paşa. Yanî me qidema me baş bû. Em pêş ve çûn pişkî zengîn bûn. Niha nemaye niha? Na. Na nemaye. Kî mêr biya bi wî mehlê bida hata yekê xerîb yanî. Yanî bi tirs û xof hindek ketin wan Yanî tirs hebû tabî tirs hebû. Mesela kesên li mehlê ê ji me mezintir mesela di zarokatiya xwe de em pir ditirsiyan ji wan. Mesela me nikaribû cixare bikişanda. Wexta cixare destê me de diqefaltin Li ser destê me cixarê ditefandin ji bo em car din nekişînin. Tabî. Yani eva ew kê abên wê mehlê hebû. Mehele büyügî. Mehele büyügî. Piştî wî tu jî qe bûyî mehele büyügî yani? Na, nebû. Ama ew tîp te de heye yani. Rast. Yani ew erê walaye. Niha. Eyhan, deng tê te Eyhan. Ew jî hewara xwe digihîne Eyhan. Rûyê te rûyek cidî ye. Ji xwe Zerol taşê Kurdan be. E yanî wek yanî min nedixwesta ku ez bêjim wa te got. Na na wisa dibin temaşevan hemû wisa dibin. Te heye. Yanî ku tu nekenî meriv nizane ku ji xwe meriv dibêje ev et heyata xwe de ji xwe ken di ulam û gumanê wî de nîne. Lê naye. Lê belê ez zanim ku tu çiqas mirovekî henûn î, dilê te germ e. Lê mîzacê yanî dîtina te, dîtbariya te wisa denîşe. Dibêjin viya qure ye, ji ser pozê xwe re li meriv dinihêre. Tenezû nake meriv re xeber. Belê pişkî wisa tune. Ez piçkî çawa dibêjim. Tu zanî keko, quretî li hinek ya tê ha. Nalo. Erê walla. Tu dibê şeklê mêraniyê ye. Tu zanî mesela tamam quretî ku dibêjin kubarî yanî her xisletekî ne baş e ji bo însan. Erê. Kêmasiyekî yanî şexsiyeta însanê lê te dî hinek însanê maqûl hene. Li bejn û bala wa tê. Ez dibêm qey quretî hinekî ji te tê yan na? Yo bi Xwedê tê nayê nizanim lê ez ji însana zaf hez dikim. Ji ajala hez dikim, ji xwezayê hez dikim. Yanî bi rastî jî ne yekî qure me lê temaşevan demekî ya li ser sehnê wisa dîn an jî di xebatê ku min kiriye. Te di kîjan rola de leyîst yanî bêtir di kîjan rolan de te cî girt? Piranî rolê kesê xirab, yê hişk, otorîter. Yanî bab bûm, axa bûm. Axa bûy. Dengbêj bûm. Dîn bûm gelek hinek caran. Ha ew rola dî ew rola dînîtiyê bi rastî jî heqete te gelek xwe dîno ne? Soro. Soro soro. Erê soro mala dîna. Ew çavdêriya te kî bû yanî ew ew tîplama ew tîpa û karaktera ku te dilîst kî bû yanî te di serê xwe de kî hizir kir û te lîst? Yew bi Xwedê ez ser wê rolê pir êşiyam. Asta gelek dîn hebûn derdora me yanî mînak pir bûn. Lê mînakê ku derhêner dixwest tiştekî cuda bû. Yanî digo yanî wextê temaşevan li te nihêrt ya viya li kuçeyê ye ev dîn li kuçeyê ye bila tiştek wisa nebêje. Yaw xew nema hiş nema awê tirka dibe ez ketim stresê ez ê çawa viya derxînim. Wala şevkî me cihekî rûdinişt me şerbetê vedixwar. Di wexta wê vexwarina şerbetê de ava sûsê ya. Erê erê. Bizabit. Yani tişkî ket bîra min ava bi dengekî zirav yani çawa mesela strana xerîbim ez xerîbim ey ez zanîm. Xerîbim ez xe Am got bi şeref yaye. Serê sibê em çûn provay ji xwe bi vê stranê dest pê dike lîstik. Û ez jî di nav temaşevanan de rûdinim yanî ne ser dike min. Lîstik ji nav temaşevanan dest pê dike. Wala çawa prova dest pê kir min jî destê xwe avêt goyê xwe min got xerîbim. Derêner veciniqî. Got evet budur. Em got mala te ava budur. Em ji xew ketin êdî. A wisa derket. Ê zor zehmet nebû piştê rolên giran, piştê rolê bavê, rolê axa yanî lîstina dînekî. Li te zehmet nehat yan na? Zehmet e, gelek zehmet e. Bi rastî jî komedî bi xwe zehmet e, karekî zehmet e. Yani nerehet e. Her kes dibê komedî ya derdikeve qeşmeriyê dike dikenîne. Ne wisa ye. Ew sila, sila gelek tabî tu bi nav û bang bûyî di silayê de. Erê di silayê de bû. Tirkiye jî gelek hate temaş. Tirkiye hemû dinya gelek zêde bû. Ana 81 welatî tê weşandan. Yanî li Rojhilata Navîn û li. Latîn Amerîka, Ewropa, Portekîzê dileyze, bi îspanyolî dileyze. Mesela li Başûr bi soranî dileyze, li Îranê bi farisî dileyze. Yanî li her welatî li gor zimanê xwe ew dikin, wergerê dikin. Yanî heyranê te yên biyanî jî hene? Gelek hene. Li ser Facebooka min gelek. Hella! Ê çawa te dibînin, bi çawa te dibînin? Yanî Pir ew kin, pir bi kêf dibin, bi coş dibin wexta bersiv didim wan, bi wan re têkilî datînim. Yanî dibê me bawer nedikir tu bersiva me bidî an jî tu me qebûl bikî. Li wê derê gazî dikin, mesela li Arjantînê german heye hevalkê me, em ser bi wî awayî me bûn heval, li wê derê xwediyê radyoyekî ye. Her tim gazî dike, wer bibe mêvanê min. Di Kurda de qabîliyetekî xwezayî yê şanoyê heye. Erê. Wellahî di wan bernameyên ku min çêdikir de ez diçûm dihatim wan gund û bera û. Mirovên wisa di heyata emrê xwe de dibêje çi perwerdehiyekî wan ê şanoyê çi per yanî belkî bajara jî nedîtine belkî neçûye navçe xwe jî nedîtiye. Lê welleh kesên wisa bûn meselokên ew ê kurdî qise dikirin te digot ya Rebbî yanî evan bi salan perwerdehiya şanoyê dîtiye. Di kurda de umûmî tiştek wisa heye. Heye rast e. Yanî rol. Nizanim ji ber şert û mercên heyatê wan amade kiriye li hember her tiştê. Belê. Biya te ji bo çi ye? Yanî. Ez jî wek te difikirim heman tişt e yanî ji ber şert û mercê heyatê wan e. Çunki berê televîzyon tune bû, belê radyo tune bû. Belê haya kesî ji gundekî dinê tune bû. Belê. Ê ji bo şevê xwe derbas bikin dihatin cem hevdu bi şevbêrka, bi xebroşka, bi çîroka, bi lîstika demê xwe derbas dikirin. Ê zarokê biçûk jî wan temaşe dikirin. Wexta zarok jî wan temaşe dike ana di hişê te de dimîne ya vana qala çi tiştê xwe iş dike. Dema mezin dibe belkî ji zarokê xwe re qal dike. Bi wî awayî tê heya îro. Mesela me kose gelî di nav lîstika Yaşar de bi kar anî. Kose geliya me yê Kurda Erê. ser sala Lê gelek gelek bandorekî xweş kir. Mesela Almanya jî gelek tepkiyê xweş hatin. Li Tirkiyeyê jî hatin, li vir jî hatin. Me bi kê derê lîst gelekî yanî temaşevan ji wê beşê hez kirin. Te ku niha di welatê pêşketî de huner perek baş dike. Yanî hunermendekî li dewletekî pêşketî bikaribe pirtûkekî binivîse, pirtûkekî baş, ew pirtûk dibe misogeriya jiyana wî. Heta ew û ziriyeta wî hebe dikarin xwe pê xweyî jî bikin. Lîstikvan, şanoger eger ku kurd be çi tê serê wî? Birçî dimîne, bê kar dimîne, zilmê dibîne, tê binçavkirin. Li wir bisek neze tiştek qise dikim. Niha temaşevan hêja. Vural Tantekîn wekû me got yanî di gelek fîlmên û zincîrên kurdî de lîstiye û her wisa di yê tirkî de jî lîstiye. Erê. Şanoya kurdî jî kiriye. Erê. Yanî em her kes şahidê wê yekê ne ku lîstikvanekî gelekî baş e û şanogerekî gelek serkeftî ye. Û heve çend sal e te xwe da serê? 30 sal. 30 sal. 30 sal. Bifikirin kedekî 30 sal. Ez rojekî wiha diçim têm li derê çiyê li bajarê Amedê Min dî yek bi ser min de tê, min got wila ez vê nas dikim lê ev kî ye? Yani min dernexist. Ya min dî unîformayekî li şewqekî li serê wî jopçe hebû destê te de Na. Zabite. Bibû zabite. Ez jî hal pişta xwe zivirî min got eceba kamera mamera heye ve fîlm mîlim dikişînin yani li vê derê. Yani Ez ketime nav setê. Na, tiştek wisa jî tune. Vural Tantekîn, şanogerê Û rehmetî Emîn Yalçinkaya. Û rehmetî Emîn. Xwedê rehma xwe lê bike. Zabita, bûne zabitayê, zabiteyên ku çi dikin kontrola yê van erebên fêkî firoş, mekî firoş. Tu bawer û yeqîn bikî yaw em Kurd em çima di vê halê de ne? Wellahî wek qulatekî agir bi kezeba min bikeve. Yaw şanogerekî, lîstikvanekî, hunermendekî ku behs kir li hemû dewletên yanî li gelek dewletên cîhanê tê naskirin, haqasa keda wî, emeka wî li şaredariyê piştî ku herhalde kayûm hatiye ser kar ya jî em bêjin Ya berê wî jî mesela dest guhertin zabitetî dikir. Du cara Ev çi hal e ya? Du cara ew mesele hat serê me, ew bûyer. Yek not û çara de wexta Ahmet Bilgîn bû şaredar wê çaxê zanî belediye yek bû. Piştî wê hilbijartinê bûn pênc belediye. Wê çaxê me dan belediyek bin ya navçe Sûrê. Cemal Toptancî me şan zabitay. Em me zabitatî kir 15 roj. Dûra demek ew ka wî nehat, xweşa wî nehat, me min sirgûnê ew ke kir. Şantiya çopê. Ez çûm 15 rojî li wê derê nobet girt. Dûra min ser berderê goristanê nobet girt. Lê bi rastî ew şerma me nebû. Şerma vî welatê bû. Kî dikare bêje ev şerm şerma we ye? Ana ez hertim viya dibêjim. Niha belkî hevalê me jî wê me temaşe bikin. Li vir şanoyek hebû li Diyarbekir, şanoya şaredariya bajarê mezin. Gelek baş bû, gelek baş bû. Bi rastî yanî ji bo hemû Kurdistanê dibêjim. Lîstikvanê herî sereke, herî baş, herî xurt di wê şanoyê de bûn. Belkî neheqî li hevalê din ê dikim, yê başûr dikim, rojhilat dikim. Lê li gor min ew kom komekî gelek hêja bû û Kurd lê xweyî derneket. Erê wallah. Gelê me li me xweyî derneket. Yanî bi rastî dikaribûn yanî çawa bêjin ev yanî pergalek wisa ava bikin ku. Kîjan siyaset were serî an jî kîjan şaredar were Yani serî bibe heyata heyata îktîdar hunermendê e xwe nikaribe misoger destê xwe bike bide. yani. Erê. Misoger bike. Lê ana 12 vevalê min şanoya bajarê Amedê vekirin li wê derê dişixulin. Mesela min goşto vekir, ez ser goşto debara xwe dikim. Li wê derê He herke goş mesela goşto jî herkes dibê goşto. Tu niha çi dikî mesela debara xwe û heyata xwe bi çi Ana îdame wê min dikî? got min restoranekî biçûk vekir. Yani çar masê min heye. Goşto navek pir orjînal e. Bi rast erê yan çima goşto? Bi rastî li ser goşî nebû karê me. Yani min kuftika çêdikir, kurûrûvî çêdikir, qewirme Ê kî çêdikir. çêdike eva? Tu bi xwe çêdikî? Erê canim ez Ê te aşpêjekî baş im ya. Yanî navê goşto jî pir te hatiye li li li. Na. Teqez çima goşto dizanî? Ya min got ez çi nav deynim? Min got dema kesekî got ez diçim falan mekanê bira ew navê wî mekanê navê wî karê ciyê kar bira bi kem be devî wî de. Îşte wexta got goşto. Bi artîkulasyonekî bi ken ji dev dertê. Ji carkî de ya moralê meriv xweş dibe. Çi kê derê diçim goşto. Hadi mer goşto bi hezara însan li wê derê derbas dibin. Kurda goşt. Bi hezara însan derbas dibin. Wexta diçin divê abê zanê hevalekî me heye navê wî goşto ye ha. Ya vîya ji bo wan gelekî moralekî xweş dibe. Yani Kêfa min jî tê. Tu niha tu niha aşpêjî dikî. Erê. Ev hîsekî çawa dide te? Yanî aliyekî bêguman tu kar bi her karê xwe serfirazî. Lê bi awekî tu nabêjî ya ev çima çarenûsa me Kurdan e? Ya viya pir zor e aslında zanî hevalê me dî. Yanî bi sala tu ber çavê temaşevanay li ser dikê kî ew hêviya min hê jî qut nebîye. Mesela ew çawa lê dinêrim ez dibêjim şano hunera ser dikê bû. Erê. Aşpêjî jî hunera mitbaxê ye. Yani tu ferq tune navê de. Zanî ew jî estetîkek dixwaze pêş di pêşkeşvaniyê de jî dîsa estetîkek dixwaze, hunerek xweş dixwaze. Lê ez dibêm qey ew xwarinê ku çêdikî tev tu dixwî ya na? Na na na. Bi xwe ê min. Eva jî hemî berhemê wî ne yani. Stres, stres. Stres hevalê me dîn. Ne rehet e. Yani Ez ana wexta daxifim jî belkî ez xwe dixapînim lê. Divê ewrê reş û tarî ti car li ser welatekî namîne. Na. Îlla sayî çêdibe. Em pê bawer in ku ev İnşallah wê ev emek sayî û keda çêdibe. ku te daye, ev xizmeta ku te kiriye teqez dê ciyê xwe bibîne. Kurd heyf in. Ay. Lê em bi kîjan stranê ji temaşevanê xwe re bêjin bi xatirê we? Kîjan? Em bi yarê bêjin. Yarê? Erê. Ez ê bêjim bi xatirê we. Xatirê we şev baş. Lê îja li deng binêrin çi dengekî ye. Çûçik diçe ser darê ra Silavek şande ji yarê ra. Çûçik diçe ser darê ra Silavek şande ji yarê ra Herçê dî nava min û yara min da fesadîkî bike Xwedê nehêl buharê ra Yarê yarê gorbiyê yarê kerbiyê yarê bêbav yarê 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 kerbê yarê kerbê yarê kurbê yarê Şivan çawa dibe? Yarê yarê Ey saat xweş.